Sengera Rojava sengera parastina mirovahiyê ye. Bernameya Sengera Rojava Sengera Rojava. Belê guhdarvanê Dengê Gel ji bernameya Sengera Rojava em li pêşberî we ne. Mêvanê me ya vê hefteyê jî bi heval Tekoşîn re ye. Em destpêkê heval Tekoşîn nas bikin. Dem baş heval Tekoşîn, tu bi xêr hatiyî bernameya me. Dem baş, sax bim. Navê min Têkoşîn Canfeda ye. Ez bi xwe ji bajarê Kobanê me. Di sala 2016 tevlîbûna min e nav refê YPJ'ê çêbû. Dawiya wê bû sedemên tevlîbûnê jî bandorbûnên rêhevalê şehîd bû. Şerê ku dihat qewimandin, tecrîda li ser seroketî. Her çiqasî temenekî biçûk bûm asta min e fêmkirinê ew qas têrê nedikir lê belê bûyerê ku derdorê min diqewimîn bîstandin ya da ji mezina gudarkirin, nîqaşê derdor gudarkirin, bi rêka çûna çand hunerê xebatê ciwanan naskirinekî min bîrebîr çêbû, fêmkirinekî min çêbû. Di dawiya sala 2015 de resmî beşdar bûm. Yanî li ser vî esasî daha bêtir naskirina min ji partî re di akademiyên ciwanê şoreşger de çêbû. Yanî partî çawa nas bikim, rastiyê rêbertî çi ye, ez ê çawa bikim vî mijarê de xwe kûr bikim û bi vî şeklî çêbû. Yanî daha bêtir Dibe ya bandorê ku hatiye avakirinê bikaribim ji pêvajoyê re bibim bersifekî wekî jinekî. Yanî hedef û armancên min ev bûn, azadiya Rêber Apo bû. Yanî ser vê esasî wisa bandorek çêbû sekna YPJ ya di Rojava de. Dibe ya çawa jin cihê xwe di nava şoreşê de bigire, di nava leşkertî de bigire ev jî hişt ku bandorek ser keseta min bide avakirinê û tevlîbûnek yanî biryarekî bi vê tevlîbûnê bidim. Yanî tevlîbûna min bi vê awayî çêbû. Wek tê naskirina ve têkoşîn ku Şoreşa Rojava şoreşa jinê ye û di heman demê de gelek şerên ku jin tevlî bûne û rolê xwe ya mezin tê de leyîstine hene û tu jî yek ji wan nimûne ye ku te jî di gelek hemleyan de cihê xwe girtiye. Lê belê em dixwazin çîrokê te guhdar bikin. Di kîjan şerê de maye, di kîjan hemlan de maye, di heman demê de tiştê ku bi te re çêbûye, bûyerê ku bi te re rû bi rû hatine çi ne? Tu bikaribî ji me re bêjî kerem bike. Yanî hemleyên ku ez tevlî bûme Reqa ye, Tebqa ye, Dêre Zor e. Dibê ya gundewarên Şengalê dema sala 2017 êrîşên ser Şengalê çêbû. Bi giştî beşdarî van bûm. Herî dawî jî şerê Efrînê bû. Yanî tiştê ku ez niha behs bikim dibe ku piranî asta şerê Efrînê de be. Ji ber bîrebîr di wir de bi çav dîtin, bi çav dibe ya bi xwe bîstanin, bi xwe bîrebîr cih xwe di wir de girtin dibe ku tevlîbûna hemla Reqa, Tebqa, Dêre Zor, Şengal çê bibe. Ama asta şerê Efrînê de wisa yanî tevlîbûn çê nebû. Ji ber şerê Efrînê destpêka wê ez tînim heta dawiya wê. Û him di wir de jî mesela hevalê ku kêlekê min şehîd ketin, bîrebîr hevalê ku kêleka min nefesa dawê girtin, birîndarê ku wir de bi xwe çêbûyî. Yanî kêliyên ku herî ji bo min wisa watedar, him xemgîn him watedar Efrîn bû. Dibe ku çîroka min ser vê bingehê be. Heger çîroka te em ji Efrînê dest pê bikin sanki wê baştir be ji ber ku diyar e ku tu herî zêde di wir de gelek bûyer tu rû rû pê re hatiye. Tu bikaribî çîroka xwe ya Efrînê ji me re bêjî. Bûyerên ku bi we re çêbûne, zehmetî ku hûn rû rû pê re hatine, di heman demê de hûn wek YPJ rola we di şerê Efrînê de di çi astê de bû? Pênasakirina şerê Efrînê yanî ji bo min rastî jî xwedî nirxekî pir mezin e. Ji ber çima dema ku ez dibêm Efrîn wekî kelekî dilê min de ava dibe. Hem hestên tolildanê, hem hestên xemgîniyê, hem hestên dûrketinê. Ji ber yek Efrîn însanê herî ku me değer danê kî, însanê herî ku me qîmet danê kî. Dibê ya rêhevalên me ew komên ku em li ber yek agirî, yek alê kom dibûn, bîrebîr di şerê Efrîn de li kêlekê me şehîd ketin. Yanî Efrîn ji bo min, ez barim ji bo gelek hevala jî cihekî herî pîroz û bi nirx e. Wekî endamekî YPJ'ê, wekî jinekî rola xwe di vir de girtin, cihê xwe di vê hemleyê de girtin rastî jî ji bo min serkeftinekî pir mezin e. Yanî destpêka şerê Efrînê tevlîbûna min bi xwe çêbû. Dibe ku tiştê ku min xeyal dikir şerekî bi vî rengî nebû. Şerê ku her tim wekî Reqa, Tebqa, Dêrezor şerekî bi vî rengî bû. Dibe di şerê Efrînê de rastî jî bi rastiya xwe re bi rastiya dijminê xwe re rû bi rû hatin di wir de min nas kir. Her çiqasî şerê din de ji beşdar bûme dîsa birîndar şehadet çêbûne ama şerekî bi vî rengî hovane li ser gel, ser zaroka, dibe ser ciwana heta ser şehîdlikê me dibe termên hevalên me yên şehîd careke din bombebaran kirin. Ev hestên toldanê min de her çû ava kir. Ji bo wê jî tiştên ku di şerê Efrînê de bi min re rû dayî yanî hişt ku ez di vir de him rastiya xwe wekî jin him rastiya dijmin li ser jinê yanî bi van bûyeran re rû bi rû werim. Ji bo wê jî yanî şerê Efrînê wekî YPJ'ê rastî jî rolekî pir girîng YPJ'ê girt ser milê xwe. Mînaka vê jî dibe ya îspata vê jî barîn û avêstan e. Dibe ya yê ku pêşengtî ji vê şerî re kirine yê ku berxwedanê heya hiştin ku 58 rojan di mehan berxwe bide. Ev jî berxwedaniya rêhevalên me wekî avêsta barîn yanî dibe ya bi hezaran rêhevalên me yê jin ji bo ku nekevin dest dijmin de jî bombê xwe xwe de teqandin. Yanî wekî jin rastî jî rolekî pir girîng di vir de hate lîskandin. Her çi qasî ku dibe ya Efrîn wekî bajar dest me çûbe lê wekî ki jin him wekî YPJ bi tevahî quwet jî hundirê wê de jiyan kirin, rihê Efrînê dayîna jiyan kirin, di nava gelê Efrînê de carek din jiyan kirin. Ev heta kêliya ku em niha rûniştine jî berdewam dike. Yanî ji bo şerê Efrînê dixwazim dest bi çîrokoyê bikim. Dibê şerê Efrînê de rastî jî hem alîkî de bi êş bû. Çima bi êş bû? Ji ber tu însanekî ji bo welatê xwe şer dike. Mesela em wekî bi giştî netewê ku em di Rojava de cî xwe digirin. Yanî me ji bo dewletê ti kesî em bên em şerekî bikin ya da biçin bajarê kesî ji dest kesî bigirin. Ev ne bi vî rengî ye. Bajar dibê ya bajarê gelê me ye, yê welatê me ye û ji bo wê jî mesela şerkirin, xwîndayîn ev bê qaygî di aliyên hemû şervanên YPJ'ê de hate raberkirinê. Yanî ji bo Efrîn were azadkirinê de jî li hemberî dagirkeriyê bikin berxwedaniyekî pir xurt bê meşandinê. Yanî ne serma, ne germa, ne bêxwarinbûyîn, ne birçîbûyîn, ne tezîbûyîn ev tiştek me re ne derd bû. Tenê parastina rêhevalên me û gelê me ji bo me ev derdekî pir mezin bû û ev jî dibe ev serkeftinê xwe pê de kilîtkirin yanî bi roj û bi şev jî mesela nedihat bîra me em xew bikin ya da mesela em bêjin em bêjin dilê me çi xwarinekî germ ya da em xwarinekî bixwin ev tişt nedihatin bîra me yanî tenê zeytûnek bo jî me me bavta devê xwe tenê ji bo ku em bikaribin ew hêza ku em şer bikin hebe ew ji bo me bes bû. Û bi manewiyetekî pir mezin rastî şerkirin ya da jî mesela li hemberî dijmin mesela her hevalekî ku şehîd diket her çiqasî xemgîniyek dihat avakirinê her çiqasî êşek di hundirê me de mezin dikir lê bes ez vî jî dixwazim bêjim di hemû şervanên YPJ'ê de ne tenê di kesetan de kîn nefret hîn daha bêtir zêde dikir. Mesela di aliyên rêhevaltiyê de ez xwe vî her tim dibêjim. Mesela dema ku hevalekî me birîndar bû ya da şehîd bû yanî berî ku ez agahî bibîsim jî me her hîs dikir alî min çepê yanî dêşe. Çima ji ber ku em her tim dibînin hevalên me parçeyek ji dilê me ne. Yanî hevalên me birîndar bin şehîd bibin berî ku dibe ya tiliyekî hevalê me xwin bê em wê êşî dikişînin. Ji bo wê jî mesela di nava şer de hestên mirova bixwazî nexwazî daha bitir zêde dibe. Ev heval gel min e kîjan kêliyê biçe şehîd bikeve. Wekî quwet bi giştî jî wekî YPJ wekî jin jî me rastiya dijminê xwe dizanibû. Yanî dewleta Tirk ji bûna ku dibe ya xeyalên xwe yên Osmaniya li ser axa Rojava pêk bîne bi hemû hovîtiyê xwe êrîş dikir. Mesela di çanda me de di exlaqê me de êrîşî zaroka kirin, êrîşî gelê bêguneh kirin. Ev di çanda me de nîne. Ama dibe ya û em maf xwe re nabînin êrîşî bajarê tu kesî bikin. Ama dewleta Tirk ne wisa ye mesela êrîşî dewle êrîşî bajarê gel kirin, êrîşî gel kirin, zarokên hîn ku nû çavê xwe li dinyayê vekirine di meresîm û bavê xwe de hazir bûyîn. Ev bîre bîr ne ku min bihîst min dibiya min bi çavê xwe dît. Bijîm wisa derdo çîrok bîst zarokê ku hîn dayika wan di xestê de zarok wane meresîma bavê wan a. Yanî ev bîre bîr hat jiyankirinê lê rihê ku hatî jiyankirin jî rastî jî mesela Te nedizanî xew çi ye, te nedizanî tê westandinbûn çi ye. Pir caran bi şevan, bi rojan di nava erazî de mayî. Yani rastî jî ev kêliyên herî ku ji bo min watedar bûn. Mesela carna dema ku ez tenê ji diman me her ev gotin dikir. Min digot qêrîna gelê Efrînê guhê min de jan dide yanî. Dibe ya ji min her çiqasî ez kesetek bim jî ama di di rihê min de bi hezaran keset jiyan dikin. Yanî azadiya welatê xwe dixwazin, azadiya zarokê xwe dixwazin. Ew qêrîn di guhê min de wisa her tim zindî bû. Ji bo wê jî bi hemû hêza xwe wekî jin tevlî vê hemleyê bûyîn, vî şerê de cihê xwe girtin, bo min rûmetek bû. Pir cara mesela bi vî şeklî jî nêz dibim. Birîndariyê ku şerê Efrînê de birîndar bûmî jî bo min rûmeta herî mezin e. Yanî her çiqasî dûrî Efrînê jî bikevim biçim cihekî dûr jî birînên Efrînê wekî ku Efrîn bi min re ye. Ji bo wê jî nirxên Efrînê ya da jî derdayînê Efrînê ji ber çima bi sedan hevalên ku rastî jî ji bona azadiyê vî bajarî canê xwe dan bê ku qaygî jiyan bikin, bê ku li pişt xwe binêrin dibe ya bi rihên fedayî çûyîna ser dijmin yanî dibe ya bi sedan heval bi vî rengî derketin. Mesela dikarim wisa yê heval Sema Amûdê bêjim. Mesela heval Sema Amûdê him cebhe qomtanê me bû him wekî hevalekî her tim di nava me de bû. Yanî heval Sema bi xwe ser cebhê disekiniya. Dema ku dibe ya dijmin êrîş kir û çaxlê de bi giştî heşt heval bûn. Heval birîndar bûn. Dibe ya rastî jî birînekî pir bi êş bû jî. Mesela dema ku heval birîndar bûn di wê bûyerê de hîn heval Sema bi xwe ne hazir bû, hevalên ditir birîndar bûn. Di nav va hevalina de yek ji wan ez bûm jî dema ez birîndar bûm. Dema ku hevala min bir piştê ji ber ku min pêşiya xwe qet nedidît heval Sema dest pê kir hat pêşiya min. Dibe heval Sema wisa qasî karibû wisa av li çavê min kir ji bo ku şewata rûyê min biçe ya de jî ez bikam min pêşiya xwe bibînim bikam ji cebê xwe derbixim. Piştî wê çûna min ya xestê çêbû dema kî wisa mam ji bo ku bikarim pêşiya xwe bibînim wisa bi vî rengî dikem şer de car din. Ji ber di şer de pir termal jî dihat karanînê û ser de şewat jî çêbû di fîzîkî de. Rastî dema ku ez çûm carek din ji virê min heval Sema dît. Yanî heval Sema ti carî wekî qomutanekî xwe mêze nedikir. Mermiyek li cîkî bihata yanî heval hîn te negotî heval keşif te mêze dike heval Sema revî giştî xwe gihandî wê cebhê. Bûyera şehadeta heval Sema bi êş bû. Dibê berî ku şehîd bikeve bi şev ser telefonê min raxivê. Ji ber yê herî cebhê de gênc ez bûm. Dibê û tenê em sê hevalê jin bûn. Berî şehîd bikeve bi Çend çend yanî nîv saet wisa hebû, çend saet jî nîbû. Ser telefonê min re axivî, wisa rewş pirsî. Dibê ya tu rewşa te çawa bû? Piştî ez ji gel te derketim tu çawa bû niha? Û di wê esnayê de uçax rabû. Dibê ya mecbûr em telefonê bigirin. Me telefon girt heval cihê xwe giştî guhartin, dijmin êrîş kiribin uçaxê de. Dema ku dijmin êrîş kir me her kesî ser cebhê xwe girt. Me dîwar kom kir em dîwar re derketin. Ji ber ku keşif alîkî digeriya me nedikarî em derkevin cadê re bigerin. Ê dema ku heval û çaxê de hevala de heval heşt heval şehîd ketin wir. Heval Sema ji nav wan de bû. Heval Eylem bû, heval Bêrîtan bû û hîn hevalê tir jî hebûn. Ew heval dema ku wisa şehîd ketin dibê ya dijmin direk hat ser cenazeyê hevalan. Di wê şehadetê de ez careke din birîndar bûm. Dema ku min xwest ez xwe bigirim ser cenazan, dijmin di qulîbê de derket û wisa mermî reşandin. Ez carek din wir birîndar bûm, min nedikir xwe bigirim cenazeyê hevala ji ber ku ez min berî ku çaxlê bide heval Sema min re gurrekê qut bike were vî alî. Di ku derê xwe de birîndar bû? Heval Sema gurçikê xwe de birîndar bû. Lê tu? Ez destê xwe û nigê xwe û kelekê xwe de birîndar bûm. Ji ber çima dema min rê qut kir ez çûm dîrek tang hat. Tang ket navberê de artiq wir girtibûn. Ê navberê me û hevala de tang çêbû. Divê serrêkê bi pênc şeş tang bi hev re hatin. Di navberê me û hevala de tang çêbû, ez alî heva Sema mam. Ama hîn navberê min û heva Sema 150 metro maye ku ez xwe bigirmekî. Ji ber navber me tepakî biçûk hebû. Ê heva Sema ji min re got, dijmin tepe de bi bîsvingê kar bîne, bal bikişîne got heta ku em piştê re dizîvirin. Min jî got tamam. Esnayê ku min bîsving kar danê dijmin doş xwe dişxuland. Wê demê heval piştê re dizîvirin. Şehîdê yekemîn ji xwe wê grûpê heval hevalêkî xort heval Mihemed bû. Piştî wê hevalên Sema wan bû û çaxê li wan da. Yanî esnayê ku ez çûm xwe bigînim gel ava Sema wan min nedizanî dijmin giştê qulûbê ye. Yanî tey satir heye, tepe ne, dar in. Efrîn bi xwezayê xwe tê naskirinê. Dijmin gişt bi wir min got dibe ku tenê û çax lê dabe ez xwe bigînim ser cenaze telefonê hevala bikim. Esnayê ku navberê min cenaze de wisa 40 metro mabûn. Dijmin qulûbê derket dema dibê terame kir mermî min ketin. Mecbûr bûm mesela di wê alî de çatişme bikim yanî. Ê tenê hedefa min ku ez wî çeteyî bikujim ji bo ku bikarim xwe veşêrim yanî eger ew neyê kuştin vê min bigirin. Ê dibe ya hedefekî min bi vî rengê ku ez wî çeteya bikim biçim ser cenazeya xwe sema ê min nedikarî. Ji ber çima satir hebûn, dar hebûn û dibe ya her darekî za Efrînê ji mirov zane çawa ye. Ê dema ku me bismî me kar min kar anî cî qulûbê de ew dijmin dûr da mir çete. Ez wê demê wisa rehet bûm. Ez aliyam alî erezî tir bûyî rengê xwe birîndarî du roj ez erezî de mam. Ama ez bijim tirsekî hebû hebû ama tiştê ku hêz dida min moral dida min tolildana hevalê min ê şehîd bûn. Ê wê esnayê de tiştê ku ez bikim tiştê ku hevala min re gotî her çiqas tevlî şer me ama şerekî bi vî rengî yanî tevlîbûnekî xurt çênebûye. Tiştê ku sereke hat bîra min çi bû pîste telefonê kar neynim, telefonê bitafînim, cîhaz kar neynim, di bin keşfê de hereket nekim. Yanî ev bû min pir muhim bûn. Her çiqasî tecrûbeyek min ê wisa pir xurt li hemberî uçaxê nîn bû jî ama li gor tiştê ku min bihîstî, min perwerde dîtî, min ji heva seman bihîstî, min dîrek dibê betarî derxistin, telefon kir bin axê de. Her çiqasî dengê dijmin jî dihat ji ber ku carna ez serişê xwe çûm dihatim serişê xwe. Û xwîn pir ji te dihat? Erê, ez ez kurda min şaştî kir ji ber ku ez wisa cara wisa giran birîndar nebûme. Tenê eger birîndariyek hebû şewat bû, parçê biçûk bûn ama wisa mermî, dest û kêlek ew nebûbû. Min temê girêdanbûna birînê ez şaş mam kêmekî. Ser birînê girêdim, jora wê girêdim, biniya wê girêdim kêmekî şaş mam. Ji bo wê jî mesela esnayê ku heval ji xwe dibê televîzyon de nasnama min dan, agahî dan malbata min ku şehîd ketiye. Bi pir hevalê min li vir hene jî min re niha li vir dema min dîtin şoq derbas kirin. Gotin yanî em piştî heft sale dîtim got em bar nakin tu sax î. Got ji ber ku nasname, got em wê xwe ji bo te giriyane. Ê dibê ya piştî ku tenê kêliyên derketina min pir ji min re zehmet hat. Kêliyên derketina min çima gundê kêleka me heval hene. Ama tiştê ku alîkî de him wisa min duygusal kir him him min xemgîn kir hevalekî xurt hebû navê wî heval welat bû. Rastî ew heval dema ku ez tînim ber çavê xwe dibên di nava rastî jî di nava tevgera me de yanî însan ji bo hevalê xwe xwe dikare xwe bavê mirinê rastî jî ev rastiya me ye. Mesela wî hevalê çawa bîst ku ez di nava mewzê de me ew şehîd re nas her du jî gotin heval gotin Dengek tê. Mesela heval dema ku hatin wî hevalê xwe min xilas kir, got heval li vir be ez heta hevala tînim ji ber kêliya ku wî min xilas kir mermî destê xwe da xar jî. Mermî doş xwe dest kok çû. Ji bo wê jî mator nedikarî bajo hakîmiyet nedikir. Esnayê ku min ew heval li bin darê danî min got artiq yanî em ji nav gund derketin yanî bi rêbazekî pir zehmet bi wî halî bi sirûme bi ba û baran dibare û ba tê him sar him birçî him tî him xûn çûyîn. Dibê heta min min got tenê min re bê heval kur ne ez xwe bigirim hevala got ev malê pêşî te heval tê de hene. Ew ji cebhe qumtayê me kilekê ava sama kar dikir. Dibê heval dibê tekuşîn ne şehîd e. Dibê ji ber ku heta ku uçaxê li wan xist dengê wê dihat qîr dikir. Digot heval werin. Dema heval ew hevalê xwe jî Cindirêsê hemû nas dike. Taybet Tislorê her derê nas dike. Ji ber him qoriyê me bû jî. Ew heval ji ber ku ez bêjim ez hema cî birîndar min wir mam na. Min jî her mesela her saetê carê min qederekî cî xwe diguhart. Mesela her saetê carê ev qaygî min hebû keşfê ez dîtime neytime. Dengê keşfê dihat mesela çawa deng diçû min dîsa qedemakî cî xwe paş da. Ew jî dibê ya bi rêka perwerdeyê ku min dîtinê, rêka fikrê ku min ji hevala girtî çawa û tiştê min re herî baş çi bû? Beriya ku ev pêvajo dest pê bike min perwerdeyê erazî pir dîtibû. Yên tabûrcê me perwerde pir dîtibû û ya duyemîn kêliya ku em çûn tepa hat girtin belkî em heft heşt caran em çûne çalakiyê bi şev. Ji bo wê jî min temê şev girtibû ez çawa hereket bikim. Yanî aliyekî de tirs hebû. Min digot pêwîst e ez wekî hevalekî jin yanî piştî heval Sema çûyî şehîd ketiye pêwîst e ez saxî nekevim desta çi dibe bila bibe. Ji ber ku dibê ya min mermî min jî pir kêm mabû min nedikarî ez çatişmekî wisa xurt bikim. Ji bo wê jî mesela her tim qedeme qedeme min digot ez xwe bigihînim rêkê tamam e. Tenê xwe bigihînim rêka tirabî ku ez bikarim derbasî Hecîlerê bibim. Ama alîkî de ji ber ku mayîn jî hebûn. Min tam deyk bi hevalê me mayîn çandibûn jî min tam nedizanî kur mayîn hene. Tenê min cîkî tam zanibû mayîn kur hene. Ez hîç nêzî wir nebûm. Tepakî wisa yê tirba bû. Min zanibû wir serî sed mayîn hene. Hevala min re terîf kiribû. Ji bo jî ez qet nêzî wir nedibûm. Her tim binya tepe re, nav dara re. Belê wille te kuşîn em spasiyê te dikin ji bo hemû nirxandinê te. Bi rastî jî çîrokê te ya Efrînê jî pir balkêş bû û pir xweş bû û di heman demê de mirov ji wê sûd werdigire. Û kesê ku me guhdar jî dikin ez barim niha gelek sûd ji te wergirtine ji ber tu jî di wê bûyerê de hazir bû di heman demê de êşê gelê xwe te dît û êşê ku hûn wek şervan wek şand te jî parve kir em gelek spas dikin. Spas xweş im xêr. Belê guhdarvanê dengê gel bi heval tekoşîn re em gihîştin dawiya xeleka xwe bîmîne di nava xêr û xweşî de dem baş.